Ez benî ji we re êvar baş. Di mehên Remezanê yê demên borî de, di salên borî de li ber Mizgefta Mezin ya Amedê qelebalixekî zor mezin çêdibûn. Lê ji ber koronayê îsal jiyan ji ber ku hatiye sînordarkirin sûk û kolan jî vala ne û mizgeft jî vala ne. Lê hewla me her ew e ku em ji we re bernameyekî xweş çêkin. Me dîsa bernameyekî têr û tijî îro ji we re amade kiriye. Mêvanê min Ew doktorê ku li ser torên civakî û vîdeoyan bi kurdî belav dike, Doktor Eser Çetîn e. Em ê bi hev re li ser tenduristiya gel biaxivin. Zêde dirêj nekim, mêvanê min di hewşa Mihabadê de li hêviya min e, de fermî. Ez benî min ji we re li ber mizgefta mezin ya Amedê min tiştekî got min got îro mêvanê min doktor Eser Çetîn e. Ev doktorek wisa ye ku doktorekî ciwan e û doktorekî kurd e, vîdeoyên kurdî çêdike, aliyekî wî yê hunerî heye, şanoger e, hem bijîşkê axirî. Li hewşa Mihabadê ez ê pê re sohbetekî rengîn li dar bixim îşev. Doktor tu bi xêr hatî. Di nava xêrê de be spas dikim. Çawayî tu baş î ez binî? Saxiya canê te, tu çawayî tu baş î? Zor zor spas bi dîtina te ez gelekî şanaz im. Doktor Eser Çetîn, me jî te bi rêya torên civakî nas kir a rastî. Belê. Yanî naxwe me yê te ji ku nas kira. Tu vîdeoyê şîrîn şîrîn çêdikir ji bo danasîna laşê însana û bi kurdî ja zimanê me yê xweş yê dayikê. Ez hinkî çêroka te bi xwe, tu di malbatekî çawa de mezin bû, dê û bavê te xwende ne, di malbatê de wekî din ji xêncî te xwende hene yan nîn in. Tu dewam bike ez jî çayekî xweş. Dibe. Dewam, çay qaçax tu jî hez dikî ne? Bê qaçax nabe ji xwe. Ez şekir navêjimê. Te dîya ez iskana çi estetîzmekî digirim mamoste. Ka tu doktorî tu jî zanî awha çayê bigirî ez bênî bardaxa. Ma li cem te çawa? Cê ku tu lê bî yanî. Diyar e ku pisporiya me ne wisa. Teqez teqez. Rojekê heke ku ez vî karê xwe winda bikim ez ê dîsa dest bi çayvaniyê bikim. Erê ez benî tu dewam bike bira ça te çawa be? Çendekî tu kare dema wê zêde dagirî. Oo bira tal be. Erê ez şeker jî navêjim ji xwe. Eva ça doktor Eser Çetîn ez benî hûn dibînin. Ox. Ez berdewam bikim. Belê kerem ke mamoste. Ji xwe kêm zêde ez têm zanîn ji aliyê medya civakî ve ez têm zanîn. Ez ji Dêrika Çiyê Maziya Mêrdînê me gundekî wê li deşt û berriyê ye. Belê. Gundê Heboşiyê jêr dibêjin. Heboşî. Belê. Çi navek xweş. Gundekî şên e, em bêjin di deşt û berriyê ye. Gundekî kurdewar e, kurdî axêv e, zimanê kurdî serdest e, em bêjin 99 heye, em kurdî dijîn. Malbata min jî wisa dê bavê min bavê min pênc sal e mekteb xwe dibistan xwendiye, diya min nexwendiye. Hîç nizane. Nizane û her dem kurdî ye jiyana me. Weke diya min. Em 10 xwişk û bira ne. Sê xwişk û sê xweh û heft bira. Ew jî xwende ne? Bi piranî em xwende ne. Yanî du xwehê min î mezin ji ber derfetên gund û gundewariyê kevnar em bêjin nexwendin an na Me yew ji bi da xwendin. Xwişka min biçûkan e dixwîne ew jî tipê dixwîne. Heşt kesê din jî zanîngeh qedandiye. Dixwînin, du heb jê dixwînin. Belê. Zanîngeh xwendîne. Bi piranî ji tenduristiyê mamoste heye, dermansaz heye, perestar hemşîre heye. Em bêjin û dixtor piranî ye. Em çar heb jî dixtor in. Yanî ez destê wî dê û bavê te maç dikim ku bi rastî ji dil û can ku xelatekî wiha radestî gelê Kurd kiriye. Spas. Ji bo me cihê şanazî ye ev xizmeta ku tu dikî pir û pir baş e. Gelek spas. Pisporiya te çi ye ez benî? Yanî pisporiya te te dî. Li ser doktoriya malbatê ez pisporê doktoriya malbatê me. Yanî çawa tenê li malbata dinêrî wanê ezeb nake me qada te? Na na berova jî em li her kesî dinêrin. Li her kesî dinêrin. Tu ji zarokê nû çêbî di pêçekê de bigirî heta kal û pîrî 70 salî. Ku dibêje aîleyekî ve qey tenê wanê zewicî du sê zarokê wan hene bi asgarî ücretê dixebitin. Ji wan re dibêjin. Ya Ne wisa ye ne? Doktorê malbatê ê ku em bêjin li bijûngehê li navendên tenduristiyê dixebitin, salix ocaxiyê, li ser wan malbat qeyd kirîne loma vî nava girtiye. Min vîdeoyekî çêkir. Di medya civakê de tenê Instagrama min hebû. Min belav kir. Ho min dî ez sibê zû rabûm. Ha ho gazî hewar ez her kes qala min dike. Yani Eleqeyekî mezin çêbûye. Eleqeyekî mezin, şîrove û parvekirin. De û de êdî ev berpirsyarî ket ser milê min. Êdî. Ez neçar mam ez ji wir dest pê bikim û berdewam bikim. Hêdî hêdî bi Twitterê, YouTubeê, Facebooka me, TikTok ku hebe min xist hemû mecrayên medya civakî bi awayekî rêk û pêk û bi zanistî û bi kurdiyek zelal xweş him ji bo tenduristiya gel him ji bo kurdî. Bertekê çawa ji xelkê me ji te re hatin? Kêfa wan hatin yanî? Bi rastî jî bi piranî wisa 99% wisa ye min bertekek neyînî nedîtiye. Zanî çima? Mesela bi saya te ez ana te dît tu danasîna lebata dikî. Tu dibêjî dil ev e, gurçik ev e, niza li kê derê li cî wî. Bi Xwedê ez ji ciyê qelbê xwe pêtir mamoste. Ez nizanim çi lebatê me. Ew jî zanî çima qelb çepê ne wisa ye? Belê belê. Gupgupê dike lê dide. Gupgup dike. Deng jê tê wekî. Qelb ne tê de. A ji wir şûnda çi heye haya min jê nîne nizanim. Îja bi saya te ev hînî wan jî dibe. Tu danasîna wan dikî, kêrê çi tênê. Ev bû bala xelkê kişan kêfa wan hat. Yanî zimanê xwerû û em bêjin zanistî û ji bo tenduristiya wan û zimanê dayikê yanî em gel em bi rastî çi ware dibe bila bibe dema bi zimanê me ve em bala me dikişîne bi rastî wek ji me tiştek e yanî. Ev xebata te ji wanê ku dibêjin zimanê kurdî ne zimanê zanistî ye ji wan re jî dibe bersiv. Teqez wisa ye ji xwe ê min ez gotinek pêşiya ye dibêje bi kevirekî ez ê sê qûçan xera bikim. Yanî ez tirkiyayê ji xwe nabêjim ez kurdî difikirim her dem jî gotinê pêşiya ez dixwazim bi kar bînim. Yanî bi kevirekî min xwe sê qûçan xera bikim. Bîranînê te yê ecêb hene tu vêga li Stewrê li navçeya Mêrdînê ya Stewrê tu bijîşkî dikî doktorî dikî. Xelkê me dema ku tê tu mala kurdî xeber didî çawa dibe? Ez hinkî texmîn dikim ew dê me va ey doktor kurmanc ha doktor kurmanc derdê xwe jê re kêfa wan têne Teqez. şad dibin bîranîn te ecêb hene. Belê yanî ecêbbûnê wê tir yanî hene hene tiştên qomîk jî hene tiştên Erê ez wana em bêjin kêfa meriv tê jî heye. Tîpolojî bi piranî kurd in ji xwe û ez jî kurd dikim yanî erê porêm dirêj e wisa cuda me lê belê Her dem kurdewar dijîm û kurdî diaxivim. Ji wan re pir xweş tê bi rastî. Ez dibim wek zarokekî ji wan. Heta derdikevin em bêjin ez wan tedawî dikim dişînim malê deh carê dua ji min re dike. Deh carê dê Xwedê ji te razî be. Xisûsiyetekî kurda hema ew e devê te kem berdikeve em wisa însanên miletekî ew in henûn in em zû samîmî dibim însana. Çi hene bîranînekî te ya xwe xweş? Bi rastî ma do do nexweşek min hebû min lê taburcî bikira bişanda malê min tedawî kir. Jin bû mêr bû? Jin bû dayikek şêst salî wan bû. Bi ambulansê hatibû, ambulans nexweş hatîne û na wan nabe malê. Îca şekerê zêde derket, haya dibe ku jê tune be derman nedixwar, lê wek min teşxîs kir yanî bêhemdî be jî me ew zev kir. Îca tehma devê wan tahl dibe ca bin nigê wan dişewite. Ji mir dibê hey dawî serûmayê wan qediya tahlîl derketin ez çûm pê re bipeyvim. Go mamo go xoca leka benîştek tune bide. Go benîşt erê go devê min ziwa yeka benîştekî bide. Ya go xwedê ji teraziyê vay nexweşê girantir heye ew heye ma ez doktorim nexweşxanê me tê bi qey dikandarim dikanê me. Paşê dikê biçe hat go ka çawa her malê. Min got tê çawa çawa her malê. Go ka mazê bimeşim. Em got xwazî bimeşe bimeşe. Got ku erebe tune tişkî tune ye. Benda ambulansê. Divê belkî ambulans min be. Wele min got ambulans nexweş hatîne lê nabe. Pirsekî ez bêjim qey girîng e. Di zarokatiya te de di heşê te de bingehek heye ku te got heke ku ez rojek bibim bijîşk ez ê bibim bijîşkekî ku ji xelkê xwe re xizmet bikim. Di heşê te de sedemekî wisa girîng heye ku tu îro çunkî zanî çima tu pir bi dil û can vî karê dikî ha. Dema ku tu dikî weke îdealîst Tekî yanî îdealekî te heye tu wan vîdeoyê kurdî çêdikî û belav dikî. Meriv dibê qey tiştek ku di dilê te de maye sedem ew e ku tu van tişta dikî. Teqez yanî motîvasyonek min mezin heye. Ez piçekî pifê agir dikim mamoste. Ev jî ji bo tenduristî ne baş e. Gelek dayikê me tu dizanî ji ber duyê tendûrê nexweş ketine. Erê wele astim heye tiştê rast e. Erê. Lê çandî ye yanî. Belê. Tu dikarî wî sedema xwe bêjî mamoste. Sedema wê bingehîn bi rastî bîranîna min mezin heye yanî dayikek kê tu bifikire. Belê. Nexweş e, êşê dikişîne lê nare doktor. Dayika te ye. Ev dayika min e, lê dayika hemû Kurdan e. Her kes, her Kurdek em bêjin ev yek jiya ye yanî. Li gunda dibe, li navça dibe, li bajara dibe. Ji ber ku tenê Kurdî dizanin nexwestine herin nexweşxane. Ji ber ku wê nikaribin derdê xwe bibêjin û wan re xeber bidin. Dibe ku muameleyek nexweş, têkiliyek nexweş bijîn û jê wêdetir jî bingehene yanî tê birî em diya min êş dikişand dinaliya Li hewşê li ser kerik û nedişû doktor. Dibe ku sedemê wê aborî û tişt hebe ji bo zarokê wan ew vir di wê. Fedî dikir. Fedî kir lê belê ya bingehîn ziman bû. Min xwest min got zê bibim ya herî baş çi be, herî kêrhatî çi be. Min got zê wê bikim û bibim derman mînak û bila Kurdên xwendevan jî vê yekê ji ser xwe bavêjin yanî. Ev tişkî normal e, tişkî asayî ye. Yanî sedem ew e ku tu. Sedema bingehîn ew, motîvasyona bingehîn ew e. Û ez pir kêfxweş im. Lê ja tu ne tenê doktor î jî Xwedê giravî me agir çak kir me hê xerabtir kir. Niza malavayî kir ma xerab kir. Na baş e xwezayî. Baş e ku tîk diçe. Wek efektekê ye wek efektekê te dûman daye. Mamosta aliyek te hunerî jî heye. Tu karê şanoyê jî dike ez wî jî dizanim. Ev eleqa te hunerê çi ku tê ez benî? Ya bi rastî huner. Ji kengî ve yanî? Ya ji xortaniya xwe yî teze de te dî emana ji xortin hinekî qert bûme jî te ji xortin. Tu jî wisa xortin. Di xortaniya teze de nûgihîştî de nûciwaniyê de bala min ser hunerê pir zêde bû. Yanî ji aliyê dîtbarî be, sînema be, şano be, em bêjin peykersazî, peyker û tablo, wêne, govend bi xwe jî heye. Çanda kurdî di govend heye. Giş em bêjin beşên hunerê ne bala min dikişand muzîk neyê gotin. Lê hunera zindî li ser dikê bêtir bala min dikişand. Û em kurd jî we wisa peyva li hev tînin mijara vedibêjin, vebêjî di cem me heye. Henekî cem me heye. Em Dêrikî Mêrdîn û Dêrikî çi em Em Dêrikî pir wisa li hev tînin çêr û xeber û tişt û henek û laqirdî pir in. Min dil da û min dest pê kir Navenda Çand û Hunerê ya Cegerxwînê li Amedê me sê sala perwerdehî Ya Navenda Çanda Mezopotamya. Teqez ew jî beşek wê. Ew ew dibistanek bû ji bo Belê neçeme neçema Kurdî her kes dizane beşê gişî. Di wir de min dest pê kir di heyanil sale têkiliya min şanoyê heye. Vî çendê dawî ji aliyê pratîkê ve ji aliyê ser dikê em sekinî ne ji lewre pandemî heye. Zanî te çi anî bîra min yanî li alîkî doktor bûn li alîk jî hunermend yan jî sînema û şano Che Guevara şoreşgerekî pir mezin bû ew jî bijîşk bû. Dîsa şanoger, nivîskar Bertolt Brecht ew dîsa, Anton Çehov keza dîsa wisa. Yanî hin aliyê wan ê doktorî hin jî aliyê wan ê hunermendî. Ev seknekî îdealîst e ne wisa ye? Teqez. Roj bê mesela tê ji dev ji bijîşkiyê berdî xwe di hunerê de pêş bixî tiştekî wisa heye ya tê her tişka bi hev re bimeşî. Ez bawer im sed sal berê ve dibû lê bi rastî rojan îroyîn de nabe û jê wêdetir îro doktoriya xwe jî wek ez wek hunerek mezin bi kar tînim yanî ez doktoriya min digihêje dilê gel û bi kurdî jî ez min dest bi xebatê tenduristiyê kiriye. Doktorî ne wek şano ye. Teqez. Lîstikekî realîst e yanî. Yanî nexweş tê. Pir ji hev xwedî dibin. Ev du hunerên yanî ez wek hunerî em nebêjin ji tipê lê em doktoriyê jê dibêjin înspeksiyon, inspection yanî dema em nexweş dibînin bi dîtbarî dîtin. Em dema çav lê dikevin em bêjin destê xwe davêjin noqa xwe, êşek wan heye, êşa gurçikê, a qelb, a dil, a kevirekî, a malmîzkê em gişa kêm zêde ji dîtinê ji hev derdixin. Inspection. Inspection em em dîtinê de em wisa didin ber hev. Cala inspectiona min bike ana mesa kê derîm dêşim mamoste. Ana du derê te neje. Kê kê te ye. Bêje qelbê te. Bêje qelbê te. Helek lalikî yanî ez ku de bigirim di şanoyê de jî em bêjin hunerên dîtbarî wan de jî dîtbarî girîng e mesela tu dîtbarî Heman demî de demek şino dibin sosyolog jî yanî ji ber ku analîz û tevger û ewa xelkê ez dizanim yanî. Teqez yanî ji ber vî hewî dişibin hev yanî yekî çavdêriyayî xurt be doktoriya xwe jî baştir kare bike têgihiştina xwe şano jî huner jî. Ê mamoste ji xêncî şanogeriyê jî alîkî te carna ez gîtarê jî destê te de dibînim yanî yê min jî enstrûmanê muzîkê gelek in lê ez nikarim yekî jî bi kar bînim. Ez jî nikarim ya Erê. wa reklam e hêç ya. Ji ji bo xweşkirinê ez dikim. Dîsa tu dikarî reklam bikî ez dikarim wî reklamê jî bikim. Gerçî ji me ye ez deng jê derxim lê ez ê şareza bim hîn bim. Eleqe te muzîkê tu ji guhdarkirinê zêde hez dikî yan ji gotin jî tu dibêjî? Bi Xwedê ez ji guhdarkirinê ji xwe pir pir zêde hez dikim. Her dem guhdar dikim. Gotina wê jî wek hevalek dostekî wek te hebe em li cem hev hevalê muzîkjen jî. Ê dema heval û dostê te ez im a ka kerem ka bêje bistirê hela yekê. Ya ez ne pir serkeftî me yanî em aliyê min muzîka min ez bêjim ez dixwazim ji bo şexsê xwe ji bo civata xwe hinkî xwe pêş bixim ew ji derfeta min çêbe ana derfet pir tune ye lê ez vê bibêjim ji bo mînakbûnê ez dikim. Xort min me dinêrin divê mamoste ya tu çawa Kesekî piralî. Divê ez hêjta xweştir bikim. Kêfa min tê. Ew ji xwe dide muzîka xwe. Ê baş e kala kala bikin em carek din bibin mînak vê varê. Em çi bêjin tiştekî? Dikarin ji Ciwan Haco Bêrîvanê bistirên yanî tu jî Ciwan Haco Bêrîvan. Heyecanê canê hey te diyê ji rêzê her kes dizane. Ez enstrûmanê lêxim bi ewê xwe bi zimanê xwe. Belê rîtmê bigire. Ji albûma Gula Sor e, Gula Sor jî tu zanî Qedrî Can nivîsî bo Dêrikî. Ciwan Haco Canê Canê. Tamam. Bêrîvan hadi. Canê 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 kulîlka li mala xanê Canê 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 esmerê bêrîvanê Canê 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 kulîlka li mala xanê Canê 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 esmerê bêrîvanê La la lay la la lay la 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 lay la lay la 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 lay Tu bi qurbanê rebenê zanî derdê qelenê. Min qurbanê rebenê heydanî derdê qelenê. Canê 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 kulîlka li mala xanê. Canê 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 esmerê bêrîvanê. Û her wekî din ya dirêj e, stran dirêj e. Ku ciwan bêje ne esmerê, asmarê, canê canê canê. Erê, qirkek wî gewriya wî a torî heye. Ciwan Heco meriv Ez dibêjim qey qelb da meriv nikare meriv dayne cihekî çawa yanî. Cî têrê nake. Entelektuel e, muzîkjen e gelekî. Yanî bi rastî yanî însanekî pir pir hêja ye. Sekn û helwesta wî. Doktorê Serçetîn ez benî. Ez du pirsa ji te bikim û sohbeta me gelekî xweş û rengîn e. Tirsa te mezin çi ye di vî jiyanê de? Yanî ez zû zû ji tişkî natirsim. Lê belê ez naxwazim ji warê xwe dûr bikevim. Yanî ji ber çi sedemê dibe bila be. Ji axa xwe, warê xwe, çanda xwe ez naxwazim jê dûr bikevim. Tu zanî dûrketin ji bo Kurda loma ev te got, min hevek medê xwe tirş kir, dûrketin koçberî ye, diaspora ye, sirgûn e, kuştin e, miriye ji bo me. Yanî di hafiza me de ew cihekî pirê nexweş e. Bersiva te ez hêstiyar jî kirim. Spas dikim. Xwedê kesî ji warê wî dûr nexe yanî. Doktorê Serçetîn, fermo ez binî. Ez spasiya te dikim. Spas xweş, ev diyarî? Na, na, qe xwe li ber deftera min xweş neke, ev ne diyarî ye. Ew ji bo bîranîna roja îro ku tu çend hevoka tê de binivîsî ez ê kêfxweş bim yê ji bo min bibe cihê şanazî. Ser çava ez ê ji pir kêfxweş bibim. Te got te wek kêfa te jê re hat? Yaw çavşîn ser bû zanî ji bo çav li meriv nekeve çavşîn. Ev emojiya jî pir jê hez dikim. Kêfa min çavşîn kê tê. Ez ji nezerê bawer dikim tu jî bawer dikî mamoste? Gel. Yani enerjiya ne baş heye ez bawer im. Nezer pir li min ketine. Ne wisa? Heyfa te ya. Va hayetê nezer lê ketî be maşallah te ye yani. Ez wekî din nikarim bifikirim. Tu her bijî keko ya. Spasiya te dikim. Ez spas dikim. Di tehma vexwarina çayekî de bi Doktorê Serçetîn, Doktorê Mêrdînî yê Kurd ku gelek kêrê xelkê xwe tê, bernama me bi dawî bû. Gotinekî mamosteyê dawî ku hebe bira kerem ke bêje mamoste. Ez spasiya we dikim ji bo ez we ez kirim mêvan û ji bo vê bernama xweş û ji bo gel û civaka xwe. Mêvan me çayek da te ma me tu qelî neda te mamoste. Piştî vê hûn ê tişkî din bidin. Tu birçî. Henek li alîkî bi rastî ji bo gelê xwe hêja Kurdî hez û zimanaxêvan kurdewaran jî ez her dem aramî û tenduristiyê hêvî dikim. Hêvîdar im Her dem baş bin, aram bin. Zor zor spas. Hûn her çi dixwazin bi dilê we be ji Amedê, ji hewşa Mihabadê bi xatirê we bimînin di xêr û xweşiyê de ez benî. Fermo ez benî tu binivîse.